Em di meha Gulanê de ne, meha rakirina mûsime bînerên me. Lê mûsima îsal nebû ji ber ku baran nebariye. Lê dema ku eger mûsim hebana wê her kesek îro mijûl bibana di nava erdên xwe de bana û li her kantonekî herêmê derasa li nava erdan mûsim rakiribane. Dema ku îro roj em nava Bakur Rojhilatê Sûriyê digerin em dibînin ku rûbarekî pir biçûk yê heye ew jî yê avî ye bes kêm e. Helbete îro roj li taybet li bajarê Hesekê mûsima çinîna cih dest pê kiriye. Lê ne bi dilê cotkara ye ew jî dibêjin ji ber ku hem mazot û hem jî semad kêm bû. Lê hêlekê din jî xwediyên derasan jî do her donimekî bi 8 dolaran radikin. Ew jî ne bi dilê wa ye yan jî ji vê yekê nerazî ne. Dibêjin ku em naxwazin barekî din li ser barê cotkaran zêde bikin. Berî niha bav û kalên me bi kêfxweşî li benda meha Gulanê ango dema çinînê bûn. Ji ber ku piştî kedeke mezin di çandinî de didan, berhemên wê kedê didîtin û malbatên xwe pê şad dikirin. Lê mixabin îsal ev hest peyda nabe. Hişkesaliyê her tişt daye ber xwe. Lewra ev dîmen îsal bi zehmetî li herêmê peyda dibe ji ber ku hişkesaliyê bandoreke mezin li zeviyên welatiyan kiriye. Çandiniya îsal destpêkê milet ew cotkar, felah çandin û çi çi perê cem wan hebû dixistin erd ê baran ma baran tune bû ê a dijî xabûr val kêleka wê xabûr jî zuha yê av tune yê av bidin baran jî tune bû îsal îsal weda teban e sema tune yê. Niha çinîna cihê avî dest pê kiriye. Zeviyên be jî hatine berdan û bûne bara pez û sewalan. Yên avî jî ji ber kêmbûna mazot û semadê ne bi dilê cotkaran e. Lewra xwediyên derase û terektoran li gorî rewşa salê her donimek genim bi 8 dolarên Amerîkî didiron. Dibe ku ev ne bi dilê wan be, lê belê dibêjin em bareke din li ser cotkaran zêde nakin. Yanî bi şeklekî am mûsim îsal pir zeyîf e. Yanî em xwediyê derasa yanî niha em cih em dibêjin em 8 dolaran çinin. Li gor mazota li me buha bûyî jî yanî mer jî nawefê bes mecbûrîn û li muzare bi xwe jî zehmet e çima çengê intac tune yî. Li Bakur Rojhilatê Sûriyê kantona Cizîrê her sal bi zevî û genimê xwe yê herî baş dihate naskirin. Lê belê mirov dikare bêje ku ji sala 2008 ve ev cara yekem e ku li Cizîrê zeviyên be jî nayê dirotin. Ji vî hektarî berî çend salan bêhtirî 40-50 çiwal cih û genim dihat. Lê îsal ji ber rewşa hişkesalî li alikî û kêmbûna mazot û sematê li alikî, rêjeya van zeviyan ji 90% daketiye jêrê. Gelên kantona Cizîrê û xwediyên kedê bi hêvî ne ku salên were bi xêrtir bin û bêhtir alîkariya cotkar û çandinî were kirin.